Bûye Çarşamba Sor û çima jî wekî civaka Êzdatî va tiştê li pêşiya me hêka em rakirin. Ji xwe gava em vegerin hinkî dîrokê civaka Êzdatî anî ola Êzdatî ola herî kevnar e ku beriya mîladê jî heta roja îro li ber xwe daye. Tevî hemû fermanan, tevî hemû qirkirinan ku tê naskirin lê bi vê olê karîbû heta roja îro rê û rismê xwe yê olî, cejnê xwe yê olî biparêzê. Ji xwe hemû cejnê me jî girêdayê xwezayî ne. Wekî cejna Çarşamba Sor çima navê jî bûye Çarşamba Sor? Ji xwe li gorî teqwîma şerqî em cejnê xwe pîroz dikin. Yanî li gorî teqwîma mîladî çardehê mehê ye, em bêjin yekê meha Nîsanê tê pîrozkirin heftiya.